Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve efdalus salatu ve etemmut teslim ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Xwehu birayê hêja û delal temaşevan û guhdarê Radya Orkiş Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu dem baş. Em bi hev re ne birnameca hêviyên pîroz ji Radya Orkiş û mijara me yî îro li ser Quranê yê, ser meznaya Quranê û li ser xêra Quranê. Wek ku hûn zanin ino Qurana pîroz xwendina wê pir giring e û bi taybet di rojiya Remezanê de. Ji ber yek ji bilimbûn û giranbûna rojiya Remezanê çi ye? Ji ber qenciya û birinbûn û giringbûna Qur'ana pîroz. Yanî giringbûna rojiyê ji ber giringbûna Qur'ana pîroz. Ji ber Qur'an di meha rojiyê de daketî. Şehru Remezan ellezî unzile fîhil Qur'an hudan linnas ve beyinatin minel huda vel furqan femen şehide minkumuş-şehra felyesumh. Qur'an di vê mehê de daketiye fe her du rojî û Qur'ana pîroz, Qur'an bi rastî bi hevdu girêdayî ne û taymendî girêdana wan bi hevdu re heye. Ji ber gogê dema Pêxember aleyhî selatû weselam cara pêşî gogê Qur'an daketî ser Xar Hîra gotî Iqra bismî rabbîkellezî xeleq, iqra ve rabbukel ekrem ellezî alleme bil qelem. Pêxember aleyhî selatû weselam tirsiyayî gotî ma iqra? Gotî Cibraîl dema daketî ser gotî Iqra bismî rabbîke ellezî xeleq. Destpêka daketina Quranê kane di meha rojiya Remezanê de bû. Pêxember aleyhî selatû weselam wek Xwedê Teala dibêje welekum fî Resûlillahî uswetun hesene lîmen kane yercullaha wel yewmel axir timî Quran dixwend û sal bi sal Cibraîl dihat aleyhî selam kane yudarîsuhul Quran. Wî Cibraîl û pêxember bi hevdu re Quran dixwend lê guhdar dikir. Sala ku pêxember her dilovaniya Xwedê Teala Cibraîl pê re du xitme kirine. Ji ber vî hawî misilman ji wê çaxê de berî 14 qirna û heta roja îro dibîne li mizgefta Quranê dixwînin bi hev re û li hevdu rûdinên. Ji ber pêxember dibêje aleyhî selatû weselam, Mectema qewmun fî beytin min buyûtîllah yetlûne kitâbellah ve yetedaresûnehu fîmâ beynehum illâ heffethumul melâike ve ğeşiyethumur rahme ve zekerehumullahu fî men indeh. Ev eya xêrek pir mezin e, gerek mere xwe jê mehrûm neke û gelî bira û gelî xwehê hêja û delal mewsim e. Mewsimê xêrê yê mere xwe xurt bike û qenciyê pir bike û xwendina Quranê pir bike. Me got ino Pêxember aleyhî selatû weselam ji me re beyan kiriye ino qenciya fedla xêra xwendina Quranê ino her herfek her herfek gotî Pêxember gotî men qerae herfen min kitabillah felehu bihi haseneh. Welhesenetu bi eşrî emsalîha. Her tîbek bi deh qenciyayî, bi deh hesenatayî, bi hesenakeyî û her hesenak Xwedê Teala tê ji me re nivîsîne bi deh hesenata û a din ji me re bêhna me gelkî em şahî kirine gotî la eqûlu elifun lamun mîmun herf. Ez nabêm elif lam mîm herfek tenê welakin elifun herf we lamun herf We mîmun herf. Yanî yekî bêje Bismillahirrahmanirrahîm Elif lam mîm ev jê re sîh hesene hatin nivîskirin. Fe kî me ew kesê gogê nezan û kesê bêaqil û kesê gogê bîr nabe ew ê kesê ku xwe mehrûm bike ji vê xêra hanê. A din di roja qiyametê de em zanin roja qiyametê di di cinnetê de di bihiştê de giş. Qade ne, ew giş qat in, tebeqat. Tebeqat in yanî wek li vê dekê têkev şiqa ewil a duwa a siya keza birc xelîfe û birc keza li Almanya li Amerîka li wê dekê a herî jor el firdews el a'la. Li vê dekê dema ku dibe qat, tebeqat, şiqe asansêrê datînin. A ewil, a du, a kesê bi asansêrê dirin. Gelo asansêr li wir çi yê? Li dijin di bihiştê de asansêra wê Quran e. Jiberkirina Quranê ye. Melaîket jê re dibêjin fehsek, ezmûnek, iqra werteqî. Bixwî û bilind bib. Fe inne menzileteke inde axirî ayetin teqrauha. Heta ku tu bixwînî wê cihê te bilind bibe. Di bihiştê de. Taban hinek heneka dikin wilo dibêjin wela hema hema qorzîk di pişt derî têkeve dest mekeve. Hinek wilo heneka dikin hema li bihiştê pişt derî jî dest mekeve qorzîkek besî me na. Pêxember gotî aleyhi salatu weselam Îza seeltumul cenne fes'elul firdewsel a'la. Yek timî dibê tumuh, tumuha însan hebû, îrada wî hebe, timî tiştê qinc gogê bixwazin. Yek din dibêjî dibê yaxî ême ez nizanim bixwînim, ez dixwînim û ez yanî ez tê dixerbitim dûrî wê Quranê der na. Dûrî wê ner. Quranê bixwî. Ez ê mizgînîkê bi te dim. Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam, El mahiru bil Quran me'es seferetil kiramil berere. Ê go gê xurt be, zîrek be, jêhatî be di xwendina Quranê de, ew bi firişta re yê, bi melaîketa re yê. Wellezî yeqra'ul Qur'ane ve yeteta'ta'u fîh. Wê Quranê dixwîne bi giranî, bi zehmetî, yanî dite'ebe, diwestî yanî. Wehuwe aleyhî şaq, ser wî zehmet e, çetin e, lehu ecran. Ew kesaya du ecrî wê heyne yanî hayê te ji te hebe. Welakin di vir de wek tîbînekî heye. Kesê rewşenbîr, keşê kesê xwende, keşê kesê hîngê hişî û serî wî ye, gerek xwe fêrî fêrî Quranê bike, gerek bielimi yanî. Mele hene, mizgeft hene û dûre Xwedê Teala wilo kirî ev xilewî. Ev xilewî çêbûne em li em li strana guhdar dikin û em li ewa guhdar dikin. Fe tu mane tune û qolayî bûyî dê destê xwe lêxe çi xwendevanê ku heye xwendevanê ku dengê wan xweş Abdulbasit Abdulsamed eyen kan fe kes ji bo kes jê mehrûm nebe Gerek di vê meha pîroz de gerek em bixwînin û yekî xwend jî ji adabê wê berê xwe bide qubilê çêtir e. Berî ku bi tişpê nayê. Dîn yusr yanî beynema ku berê xwe bide qubilê yanî efdal el cîhat qibleyê mere berê xwe bide û mere însan xwend yecib en yekûne aleyhi sekînetu wel weqar yanî bi giranî ne bala wî de berê xwe bide berê xwe bide vê dikê yek wella di ber televîzyonê çavkî wî li Quranê çavkî wî li televîzyonê ya zarok hene ya stran hene na cîkî go ge aramî tê heye û hêdî hêdî yek dibêje wella min deh xitme kirin min deh xitme kirin çi Çi sûda wî ji wê xwendina hanê? Ji qewla Efrîniya dibê yawaş yawaş, hêdî hêdî însan mirov bixwîn rast e, gelek xidma bike pir baş e yanî bes welakin divê zanibê be bê bê çi. Bismillahirrahmanirrahim Elif lam zalike kitabu la reybe huden lil muttaqin nabe. Bismillahirrahmanirrahim Elif lam mim zalikel kitabu la reybe fihi huden lil muttaqin yanî zanibe Bê dibê çi? Wek alîmkî gotiye, Teqraûne el-kitabe min fatihetihi ila xatimetihi we lem tusqitu minhu herfen we qed esqattum el-amele bih. Yanî gerek me re pê bikişî. Yanî dibêjin ino sehabiya kanu yuiddûne el-Qur'ane resaile min rabbihim. Yeqraunehu thumme ye'melune bihi yanî digotin Quran nameyên ji Xwedê Teala Ezze we Cel ji me re hatine em ê bixwînin, em ê ji ber bikin û em ê dû re pê bikin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.